Em li Rêveberiya Dabeşkirina Kareba Berdereşên diyar e dihête gotin ku demê du sal e bi berdewamî muhawîleyên kehrebê dihêne dizîn. Rêveberê Dabeşkirina Kareba Berdereş Seyda Erşed Mihemed li gel min e bo hindê ku ew zanyariyên zêdetir didete me. Seyda Erşed bijin ev haletên dizîna muhawilan kengî dest pê kiriye û axir car kengî bû? Belê, bi xêr hatin ser çava. Derbarey mewzûê dizîna guhreka Sindûrê qeza me, Rêveberê Kareba Berdereşî, ev e nêzîkî du salan e çendîn guherek hatîne dizîn. Axir car jî berî du şev e hewlatikî xelkê dostekî ye du guherek hevtî hatîne dizîn. Êkê ji wan qebara 100 keyvî ye, êk jî 250 keyvî ye. Zêdebarî dizîna van guhereka, kêbilê di van guhereka têne dizîn û kêbilê di bîra jî têne dizîn. Belê, di xîlalê va du sala de Seyda çend car ev halete dubare bûye? Belê, pitirî 20 haleta. Êt hatine dizîn, bo zanîn ev guhereke guhereke taybet in, êt bîrêt avî ne, êt bîrêt ava ne, êt bîrêt irtîwazî ne, êt cotyaran ne. Seydo, yanî ew çi mifayê li vana welgirin ku li vana dizin yanî? Û aya rêkarên yasayî beramber vê hindê hatine girtin? Belê. Wela mifa ew zanin ew ê ev şole dikin, belam ew çi dikin, van guhereka li ser sûnkê dikare bitînine xwarê, ev nihasên nav de ewî diben. Seydo, bijin rêkarî yasayî beramber vê babetê hatine girtin? Wekû hawwelatî ew ê guherî têne dizîn ew çin li cîhatê emnî dikene şikat û wan agadar kirin. Me jî agadar wan kiriye bi vî babetî. Yanî ew ê hatine dizîn yê welatiyan bûne yan stûnê hikûmetê bûn yanî? Ne, ev hemî guhereke guhereke taybet in. Yê di cotyaran ne ser bîrê tavê ne. Ne yê hikûmetê ne. Seyda wekû zerer çend zerer bijin li van 20 halata çend zerer xelkê ketiye bi taybetî cotyar bijin? Tekîd ev guhereke sed keyvî nêzîkî 3000 dolar e. Ê bi kêbel ve nêzîkî 4000 dolar çît her guhreke gel min heqa tê dibê. Seyda yanî hingu wek bijin lanê hikûmî bijim hingu bi xwe skala tomar kiriye li ser vê çendê yanî ku rêkarî yasayî beramber van ew ê ku ev ve ev bijin diziye encam day. Em wekû rêveberek em me kitaba kirî bo cenabê qaymeqamî ewî teblîxê cihetê emnî dikirîn. Bes wekû hawwelatî jî Dawa xwe dikin. Belê. Zor spas kak Erşed. Belê ev daxuyanîya rêveberê belavkirina kareba berdereş bû li ser dizîna mihawileyên kehrebê bi taybetî yên cotyarên ku dikevine sinorê berdereş ku wekî wî rêveberê belavkirina kareba berdereş gotî ku nêzîkî du sal e ev halete dubare bû ew tanoke nêzîkî 20 ev haletên diziyê yên mihawilan li sinorê berdereş hatine tomarkirin.